Ji nûçeya herî nû, bûyera herî nû dest bi bultenê dikim. Droneke Tirkiyeyê li ser riya di navbera Qamîşlo û Tirbespî de li nêzîkî gundê Şorik otomobîleke rengê wê spî bombebaran kir. Hûn ê dîmenan bibînin. Li gorî encamên destpêkê çar kes birîndar bûne lê îhtîmaleke mezin e hejmar zêde be. Ev ew bombebaran bû. Ziyaneke mezin gihîşte derdorê. Rêwiyekî ku li nêzîkê bombebaranê bûye li wir dimeşiya. Bi navê Ehmed Salih Ebdullah bi birîndarî rakirin nexweşxaneya Selam li Qamişlo. Ew bi xwe koçberekî Helebê li Tirbespî dima. Jêderên Rûdawê dibêjin otomobîl du caran hatiye bombebarankirin. Heta niha ne diyar e armanca Tirkiyê ji wê bombebaranê çi bûye. Ev ew otomobîl e îro li Qamişlo di navbera Qamişlo û Tirbespî de bombebaran bû. Li ser vê bombebaranê ne Tirkiyê ne jî HSD ne jî YPG tiştek negotine. Lê ev bombebaraneke gelekî bihêz bû îro li Qamişlo çêbû. Tirkiyê bi dronekê ev otomobîla hûn dibînin bombebaran kir. Li gorî medyayê nêzîkî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD şeva derbasbûyî jî ji duh bi şev ve Tirkiyê bi dron û topan xalên hêzên hikûmeta Sûriyê li Til Rifet û gundê Aqîbê, gundekî Şêrewa ye, her wiha gundê Şiwarxa li Şerra bombabaran kir, topbaran dike û di encamê de neh serbazên Sûriyê hatine kuştin, deh serbazên din jî birîndar bûne, du tankên artêşa Sûriyê jî hatine jinavbirin. Heta niha hikûmeta Sûriyê Li ser vê bûyerê tiştek negotiye. Berdewam dikim li Minbicê jî Encûmena Serbazî ya wî bajarî ku ser bi Hesedê ve ye dibêje di êrişa droneke Tirkiyê de li ser gundê Dendeniyê çar şervanên Wan şehîd bûne, du şervan jî birîndar bûne. Hêzên Sûriya Demokratîk got li wî gundî du zarok birîndar bûne û li gundê Ereb Hesen jî drona Tirkiyê malek bombebaran kir, li wir jî gundiyek hate kuştin. Ji aliyekî din ve Wezareta Berevanî ya Tirkiyê dibêje wan bi van êrişan bersivên êrişên YPG'ê dane û dîmenên êrişên li ser Şehba û Minbicê belav kir û got, 41 endamên YPG û PKK'ê canê xwe ji dest dane. Ev dîmenên hûn dibînin Wezareta Berevaniya Tirkiyê belav kiriye. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Mîxaîl Bogdanov dema civîna cîgirên wezîrên derve yên çar welatan yanî Sûrî, Îran, Rûsya û Tirkiyê eşkere kir. Bogdanov ji medyaya Rûsî re di derbarê proseya asayîkirina pêwendiyên Şamê û Enqerê de got, civîna cîgirên wezîrên derve yên wan çar welatan roja 21ê vê mehê li Astana birêve diçe. Reşnivîsa nexşerêya asayîkirina pêwendiyên Tirkiye û Sûriyê jî dibêje amade ye. Wê reşnivîs were gotûbêjkirin û wê karê wan li ser asayîkirina pêwendiyên di navbera Enqere û Şamê de berdewam be. Bogdanov got, ew bi hêvî ye ku di civîna Astana de pêşketineke cidî çêbibe.